Piştî rêka tirs û dirêj ev du kiçên Kurdên Êzîdî ji desthilata DAIŞ ji welatê Sûriya rizgar bûn û gihiştine Başûrê Kurdistanê. Demekê dirêj bû me jî wekû kes û karên wan çaverê gihiştina va du kiçên Kurdê Êzîdî bû ku di nava vê tirombêlê de ne. Nuke Berev kempa Qadiya çin ku kes û karê wa li wê rê çaverê dikin. Rûdaw digel êk ji wan kiça de bû heta di nav kes û karên wê de. Her xulekeka derbas dibû digel zêdebûna qutana dilê wê, lezatiya turimbêla wan jî zêde dibû da ku bigehin û paşan gehiştine Kempa xêzana xwe. Dîmenên gehiştina wê keça Êzidî bû nav kes û karên wê de, di fîlm û zincîreyan de dubare bûyne ve. Belê eve ne wek wa dîmena zarvekirinin, belku rastiya hesta ye di navbera du cegeran de. Ew zêmar ne tazî ye, lê pêşwazîkirine li kiçeka di bin temenê 14 saliyê de ku 11 heyî bû, çarenivîsê wê nediyar. Dayika wê pitir ji hemiya cegera wê disot, çunke ew ê jî zulma çekdarên DAIŞ dîtiye. Cih heq nebû heta me kom kir û me defi'a. Evro saet du de. Na wela min behwer nedikir heta dinyayê zo yek û du bibînin. Arî wela keyfa min hatî. Lê gunha kesekî wê nî min nebû çepîşê ne birayê di wê ne bavê wê ne xalê di wê. Mehek bû hîwayek bi wê keçê dirist bûbû. Lê li wî demê çavên wê bi mamê wê keftî. Aha şinî ji tirsa DAIŞ aram bû. Mehekê min rîsaleke dayeke xweş şand. Min got tê de ez ê gehma we û ez geştîme kê qanç wê min xelas ke. Û gote min ve teqrîba di meha zelbayekî bûm. Firon mehekî, min fironek, her û min miqerekî bûn. Haf çîka me bû. Weke min mamoyê xwe dîtîn kêfa min tatî. Ew keç beramber kujmeyekê pare ku li cihekê dîr bi destê kes û karên wê kef ta ku şiyan pê qurtal bikin. Lewra wan daxwaza harîkariyê ji aliyên peywendîdar dikir. Niha ez zilamekî bi tenê mam me pênc defter wî deyn kirîn ji alemê, ji pa biradera. 160 wereqe dayne min. Ez ê dî ji kuyê bistînim, ez ji kuyê bînim. Yanî ke ne ji wan mêre be min dikarî ez kesî bînim. Ew li xêzaneka şeş kesî li Şingal keftibû destên DAIŞ. Dayik û birayekê wê du mehan berî nûke û ew jî piştî nexweşiyeka mezin her sêk pêk ve gehiştine êk. Nasir Elî Rûdaw, Kempa Qadiya nêzîk Geliyê Zaxo.